Silav roj baş hevalno, dixwazim em pirsekî dest pê bikin. Ew pêvajoyek ku di encama wê de fîgen yüksekdağ nikaribe siyasetê bike, besê hozat wê çawa karibe siyasetê bike. Ev mühîm e. Dewleta Tirkiye çima destûr bide besê hozat ku were Tirkiye siyasetê bike. Di vê rewşê de ku bi qasî 15,000 însanên ku ji dewa Kurd zindanê de ne hene. Di demekî wisa de. û ji bo serbestiya wan jî gav navêje. Bi qasî 15,000 însan di asta rêvebir de ne, sirf ji ber parastina mafê Kurdan îro di zindanê de ne. Heta ku hemû neyne berdan dewleta Tirkiye çawa dikare rê bide şervanên Kurd ên li serê çî ji bo vegerin tevlî siyasetê bikin. Em bi vê pirsê dest pê bikin ji ber ku Numan Kurtulmuş dibêje hefta pêşiya me em ê xebata min di dest pê kirin. Qasê ku em dixwînin, dibihîsin xebatê wan ên destpêkê ji bo bikaribin îmkan vekin, rê vekin ji bo şervan hêzên gerîla karibin vegerin Bakurê Kurdistanê. Êdî tevlî siyasetê dibin, tevlî xizmetên din ê civakê dibin, êdî ew mesele wan e. Yani herkes jî ne mecbûr e tevlî siyasetê bibe. Siyaset xebatekî ye û herkes ne mecbûr e ji ber ku însanên şoreşker tevlî xebatên civakê dibin. Xizmeta civakê. Êdî kîjan xebat dibe bila bibe. Ama beriya her tiştî ev hemî şoreşker armanca wan ya nihayî parastina mafên netewî ê milletê Kurd e. Eger li Tirkiye parastina mafê netewî ê milletê Kurd sûç be vegera wan zehmet e. Wê demê ev xefik e. Yani aliyê hinekî mirov mantiqî bifikre beriya her tiştî dewleta Tirk dibe parastina mafê Kurdan. Yani tekoşîna ji bo bidestxistina mafê Kurdan dibe ji çarşiveya sûç derkeve. Kurdbûn ji xwe ne sûç e. Elbet Kurdbûn ne sûç e. Parastina Kurdistanê jî li Tirkiye ne sûç e. Tu dikarî Kurdistanê biparêzî. Lê dewleta Tirk li gorî kêfa xwe însanan ji ber mesela Kurd nikaribe bavêje hepsê. Em binêrin ka çawa çê dike. Serokê Meclîsê a Tirkiye Numan Kurtulmuş di derbarê evê de vê komisyona ku tê avakirin dibêje hefteya pêşiya me ew ê bikeve meriyetê, ew ê saz bibe û hemî partiyan partiyên ku tevlî komisyonê dibin navê endamê xwe jê re şandine. Doh CHP jî deh endamê xwe navê deh endamê xwe şand. Numan Kurtulmuş balkêş e li Swîsrê bû. Erê. Kurtulmuş tekrardarê komisyona ku ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd li meclîsê were avakirin axivî ew ê hefteya pêş me hefteya ewil a meha tebaxê dest bi xebatan bikin. Kurtulmuş got bi berdana çekan re berpirsyarî dikeve ser Meclîsa Tirkiye. Wekî hatiye plankirin pêvajo didome, berdana çekan jî didome, ev komisyon wê di pêvajoya çekberdanê re hinekî serrastkirinê qanûnî bike. Yani ji bo çekberdanê hêsantir bike, ew ê hin qanûnan serrast bike. Ev ne zemînek nîqaşê polîtîk e. Yani ev dibe li merov nikare bike nîqaşa siyasetê. Herkes dibe tevlî bibe, herkes rêz û hurmetê jê re bigire. Ev pêvajoyeke ku 86 milyon gelê me milletê me bi hev re ji bo ev pirsgirêk ji holê rabe bi fedekarî ew ê bixebite. Her kesî eleqedar dike. Dema meclîs vebe em ê hefteya ewil bikin em ê hefteya ewil bernameya xwe ya xebatê eşkere bikin. Xebatê komisyonê wê hefteya ewil ya tebaxê dest pê bike. Navana dest pêkirina êdî siyasetmedarê me yê Kurd jî behsa 86 milyonê dikin. Yani vaya şaşe dibe merov ya serrast bike. Ev mesele ji ber ku temamê Kurdan eleqedar dike. Eger hûn hêjmara Kurdan temamî bigirin berçev 86 milyonê derbas dike. Rojavayê Kurdistanê jî di nav da ye, Başûrê Kurdistanê hemî Kurd eger di nav da bin wê demê tevê milletê Tirk ev 120 milyon însanê eleqedar dike ev pêvajo. Yani em ew wextê ereba nexin navê. Hevan no. Niha ez hemaviye bînim ser ekranê hûn zanin îro rojekî hinek hestiyar e. 42 saliya komkujiya
لملت کرده جرا دبیجن کمکوژیا بارزانیان ل نتنج مالباتا بارزانی البت گله کردین دجی هات رواندن قتل کرن بقاسی 6000 کس ev revandina komkujiya barzaniyan xelekekî ji enfalê ye. Enfal komkujiyekê berfireh bû rejîma Baas li hember milletê Kurd pêşxist hem komkujiya barzaniyan hem Helepçe hemî xelekên cuda evê enfalê ne bi jaliyê Saddam ve hatiye destpêkirin. Daxuyaniya Mesûd Barzanî heye gelekî girîng e em hinekî goh bidin ka çi dibêje. Pêşî em bînin bîra we di mesela Filîstînê de dewletekî di Arabiye dibêje em dewleta Filîstînê qebûl dikin. Ew jî Kanada ye. Serokwezîrê Kanadayê Mark Carney ragihand ku ew ê di civata giştiya Netewekbî ya meha Îlonê de Filîstînê wekî dewletekî nas bikin. Meha Îlonê civînekî berfireh heye li Netewekbî li New Yorkê yek bi yek dewlet wê rabin bêjin em dewleta Filîstînê nas dikin. Beriya niha Brîtanya, Fransa ragihandibûn ku ew ê Filîstînê nas bikin. Deh dewletên din jî hene. Di demekî de ku êrişên İsraîlê yên li ser Filîstîn û Xezayê berdewam dikin, welatekî din jî eşkere kir ku ew biryarê didin ji bo naskirina Filîstînê. Wekî din çi heye? Civata giştiya Netewekbî meha Îlonê ye. Ji xwe Brîtanya, Fransa pir vekirî eşkere dikin. Hem bang li İsraîlê dikin wan êrişê xwe bide rawestandin li Xezayê û hem jî ew ê meha Îlonê dewleta Filîstînê nas bikin. Em jî tim li vê derê eyn tiştî dubare dikin. Em dibêjin ev dewlet, dewletên cîhanê, Kanada, İngiltere, Fransa û hin navên din hene ê ku Filîstînê nas dikin. Em ji wan dixwazin dewleta Kurdistanê jî nas bikin. Statûya Kurdistanê jî nas bikin. Lê divê pêşî Kurd dawe li wan bikin. Ew mihîm e. Wezîrê Karê Derve yê welatên wekî Andorra, Avustralya, Kanada, Finlandiya, Fransa, İzlanda, İrlanda, Luksemburg, Malta, Zelanda Nû, Norveç, Portugal, San Marino, Slovenya, Spanya di derbarê pirsgirêka İsraîl û Filîstînê de daxuyaniyeke hevbeş weşandine bi navê Banga New Yorkê. Di wê daxuyaniyê de çi hatibû gotin wekî gaveke bingehîn e ku divê duwarê çareseriya du dewletî de pirsgirêk çareser bibe. Yani pêşniyaza du dewletî dikare meselê hal bike. Ew welatê ku min navê wan gotin tev dewleta Filîstînê nas dikin. Em li bendê ne ku dewleta Kurdistanê jî nas bikin hevan no? û tev bi xêr hatin. Niha em cih bidin vê mesela komkujiyê. Îro çil û du sal di ser komkujiya barzaniyaran derbas dibin. Jaliyê desthilata berê ya Baasê ya Iraqê ve zêdetirê 8000 kes bê cudahiya nijat temen hatin kuştin, qetil kirin. Piraniya wan ji balmeta barzaniyan bû, herema barzaniyan yani, em wisa bêjin. Komkujiya barzaniyan di rojeke wekî îro de di dawiya meha Tîrmehê de dest pê kiribû. Heta nîvê tebaxa 1983 berdewam kiribû. 8000 xort, genç, mêr, pîrên barzanî hatin wendakirin. Çalakvanê parastina kesûkarên enfalkirinê ew hêmin hesob heye. Îro beyan kiriye, dibêje heta îro ew qas însan hatin revandin, qetilkirin. Tenê hestiyê 696 kes li malbatê wan hatine vegerandin. Yên din hemî wendan e. Wekî faîlê meçûl li Bakurê Kurdistanê. Ê me jî 17000 însan li Bakurê Kurdistanê hatin revandin. Yani rejima dewleta Tirkî û ya Baas wekî heve. Hedefa wan de milletê Kurd ama milletê Kurd daxwazên xwe siyasî bike yek dikare van hemî komkujiyan têk bibe. Di pêşa rojê de dikare pêşî lê bigire. Rejima wê demê ya Iraqê dibêje Mesûd Barzanî na li Başûrê Kurdistanê ez niha peyama wî bixwînim. Peyama wî hîn hatiye. Rejima wê demê ya Iraqê li Başûrê Kurdistanê pêngavekê berfireh ya komkujiya li Kurdan de bû dest pêkirin bi navê Enfal. Ji heşt qonaxan pêk tê Enfal. Di Enfal û komkujiya gelê Kurd de zêdetirê 390,000 welatî hatin qetilkirin, wendakirin, bi saxî hatin binahkirin. Heta îro tenê hestiyê 2441 welatiyan li malbatê wan hatine vegerandin li Herêma Kurdistanê.
او هستی جنازه کو د پیواژوی انفال و کمکوژی کردان ده لچولن عراقی حتی ایرو هاتنه و گراندن آنها لدورین جدا هاتنه و شرطن. نها افسوچی انفالی جالی عراقی و بریتانیا، سوئد، نروژ، کره باشور و وکی کمکوژی هاتیه ناس کرن. یعنی دولت ایرو یا عراقی و یکی وکی کمکوژی بناسید که و دخسوی رژیما بره. لیکولینر سیاستمدار دوی باوریه دانه که دکاره کار زیادتر وره کرن، مرود کار زیادتر بخبته دا که هجماره که زیادتر ولاتیان یعنی ولاتین دن و کمکوژی ناس بکن. اگر مرود خباته که دیپلماتیک بده مشاندن ولاتین دن این جهانی دکارن زیادتر و کمکوژی ناس بکن. ناس بکن ناس نکن چه فرقویه؟ یعنی اف دکاره ببه آلیکار جبور ناس کرنا ستاتیو ملت کرد. یعنی به شکلی که اوقاس مغدوریت چی بیه، کمکوژی چی بیه، حق ملت کرد هیا خواب پاریزه، حق ملت کرد هیا قدر خواب خطایم بکه. دوی معنی ده افتکاره به آلیکار اگر دولت این ناس بکن. پارلمانتو یا عراقی ده 14 سنه 2008 ده انفال وکی کمکوژی ناس کربو. هجماره که فرماندار لشکری سردام دسترات صدام اینکو دستیوان دوان سوچان ده هبیه هاتن ایدام کرنش خواه. د نوان د علی حسن مجید هي د سال 2010 ده هات وی دام کرن. مسعود بارزانی د سالوگر انفال کرنا بارزانیان ده گوت هنجی هنه کس هنه کج دیرو کی عبرت ور نگرتنه به هشمندیه که شوونیست انکارکر سیاست etkin hatta ku ev mantık hişmendi hebe Irak tücari aramnabe emlezede bikin devleta Türkiye tücari aramnabe eğer ev şovenizm ev netevperestiyel Türkiye بدومه. مسعود بارزانی د پیام خود وحد بیجه د سالی ده کم روش هنه کو کارسات سوچ و نحقیه کو جالی حکمت ایراقی و لدیجی گلی کرد هاتیه کرن نینه ببیرانین. بری 42 سالان د روژه که وکه ایرو ده رژیما بری یا ایراقی 8000 میرین بارزانی یم پیر و جوان جزارو که 9 سالی حتی پیر میرین 9 سالی به دار زوره بر بچولین باشور ایراقی و برن. لوی دری باوه که هوانه کمکوژی کرن. او سوچ او توان بشک جوان سوچان بو که بسری گلی کردستانی ده هاتنه. جوان دا کرنا 12000 جوان فعیلی انفال گرمیان بهدینانه کیمیا باران کرنا حلب چه و دورندن این کردستانی بگره حتی به تعریب و رنگو هستنا به دار زوره یا ولاتین کرد. او هشمندیه که شوونی انکارکر بو کجبو تواهی ایراقی بو چافکانیا کارسته بو چافکانیا به پاشکتنه. هنجی هنه کس هنه جدیرو که عبرت ورناگرن مخابن او مسئله که لپیشیامه هر بر به وی هشمندیه و سیاستی دکن. دوی همو آلی بزانبن حتی که او هشمندیه که ام باسا دکن شوونیزم انکارکر قرکر هبه ایراق تجاری آرام نبه دبیجه مسعود بارزانی. وکیدن نچیروان بارزانی جی لسر و مجاری خواه ifade که د پیام خود بانک لحکمت فدرال یا ایراقی که برپرسیریه خواه بجیه بینه مروین قربانیان قرابو بکه. نچیروان بارزانی تقص کرد که او سوچ لهمبر برخودان اگل کردستانی تک چویه. ایدی لطو دوره که کردستانی هزین سردست، دولتین سردست نکارن کمکوژیان پیکبینن لهمبر ملت کرد آنها د نوه هولدان آندانه لروژاوای کردستانی. اره حکمت ایراق دوی وظیفه نها یا حکمت ایراقیه کجبو پیکانین دادگه جبو کوان سوچی خواه تلافی بکه سوچین حکمتین بره چش دستاتی دوی بکه. یعنی ایراقشی لگور امکانی خواه دی ایراقا ایرو. هوانو صالح مسلم داخوانیوی هه اوجی گلکی بالکشه ده تلویزیون عربی ده داخفن. از باور دکم نها دی پیریوی هه سیاستمدار کردان بانک لجواک عرب قوم عرب بکه. ملت کرد هوده ده خواه اثبات بکه. چما اوجی مسئله کی دنه؟ مثلا درد عربا کو خواه اثبات بکن ببیجن ام کردان دخوازن یا جم کردانا خوازن درد کیوانی وسطونه. اما ایمه کردان ام تم وصل لبر عربا
لبر ترکان ام تم هول ددن خو اثبات بکن یا ام والله بالله ام پرچبونه نخوازن یا ام سوریه کی گرتی خوازن یا ام ترکیه کی گرتی خوازن یا ام ج دولت باخچلی زده تر منفعتی وی ملتی خوازن yani çima derdeki meyvusa heye nizanım. Halbuki pır rahatî merov dikare bibêje dünya alem çi wa dijî em jî wisa dijîn. Em heremekî Sûriyê me 14 sala rêveberiya Xweser ava kiriye ji mecburiyetê û me xwe parastiye xwe me xwe îspat jî kiriye. Heqê me ev e. Heqê netewî Kurdayê a Sûriye çi heye merov dide yani. Nîqaşa wî nabe. Bana nayîne nîqaş kirin. Yani merov îjab nake merov xwe îspat bike. Heqê we çi ême jî ew e ya. Ew tiştekî pir xweş e. Heqê qewmê Ereb çi qas hebe, heqê qewmê Kurda jî ew qas heye. Ne kêm ne zêde. Yani heqîqet ev e. Endamê desteya serokatiya PYD Salih Müslim diyar kir ku wan yeketiya Sûriyê parastiye heta niha me ji bilî Şamê li deriyê tu dewletekî, tu hêzekî nexistiye em çareseriyê li Şamê dibînin, li Şamê digerin. Endamê desteya serokatiya PYD Salih Müslim di hevpeyvînekê xwe ya bi El Arabiya El Heddad re hevesa rêveberiya Xweser ya li ser siberoja Sûriyê ya li ser Rojavayê Kurdistanê nirxand dibêje em ne li pey veqetandinê ne. Salih Müslim teqez kir ku ew ji bo tevahiya Sûriyê dixebitin, ne tenê ji bo rêveberiya Xweser. Hinek alî ji destpêkê ve hewl didin ku pirsgirêka Kurdan wekî cudaxwaziyê nîşan bidin. Lê di rastiyê de em daxwaza hikûmeteke demokratîk dikin ku nehêle Sûriye vegere serdema berê. Meseleya me tevahiya Sûriyê ye. Em ne daxwaza veqetandinê dikin. Em ne jî tiştekî ku tenê ji bo Kurdan be dikin. Em tiştekî tenê ji bo Kurdan naxwazin. Em ji bo temamê milletên Sûriyê çi îcab bike em wî dixwazin dibêje Salih Müslim. Me yeketiya Sûriyê parastiye heta niha û em ê biparêzin jî. Erê Mazlum Abdî jî li ser navê hemû pêkhatiyan de axife. Salih Müslim da zanîn ku fermandarê giştiyê Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê Mazlum Abdî ne tenê nûnertiya Kurdan, nûnertiya hemû pêkhatiyan dike. Mazlum Abdî nûneriya Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê dike, nûnertiya Meclisa Sûriye Demokratîk Mesedê dike, rêveberiya Xweser a Demokratîk nûnertiya wî jî dike, li ser navê hemû milletên wekî Ereb, Kurd, Sûriyan li ser navê wan de axife dide distîne dîplomasiyê dike. Salih Müslim dibêje anha erka Mazlum Abdî gelekî berfireh e. Hinek alî hewl didin fitneyekî Erebî Kurdî derbixin. Qesede wekî nûnerê Kurdan û rêveberiya Xweser wekî îradeyekê Kurdî binav dikin. Lê di rastiyê de tiştekî wiha ji binî ve nîne. Yani tiştek ku vê derê tê fehm kirin, hin derdorên Ereb hewl didin qesedê weke tenê hêza Kurdan bibînin. Yani rêveberiya Xweser na tenê Kurd. Yani mîna ku Kurdan qismekî Sûriyê dagir kiribe. Rêveberiya Xweser nûnertiya hemû pêkhatiyan dike, ne tenê a Kurdan. Herkes xwedî mafê xwe ye. Eger şaşitiyên piçûk hebin jî li vê heremê ew têne çareserkirin. Niha Salih Müslim balkişan ser wê yekê ku xelkê heremê naxwaze vegere serdema beriya 2011 ya hê millet serî ranekiribû Serbiya. Pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê naxwazin vegerin serdema beriya 2011. Naxwazin vegerin dema dîktatorî û hikûmeta navendî ya serdest. Me ne ji bilî Şamê me ji bilî Şamê li tu derî nexistiye. Çi di serdema berê de, çi di serdema nû de. Em çareseriyê tim li Şamê digerin. Em hewl didin ji bo gihîştina çareseriyê bi Şamê re bikevin nava diyalogê. Salih Müslim amaje bi peymana dehê adarê jî kir, diyar kir. Çarçoveyeke berfireh e, lê ji bo bi cîhanîna wê pêwîstî bi hewldanên mezin heye, bi avakirina komîteyan heye, astengiya herî mezin jî jaliyê kesên dijber ve tê derxistin, behsa hikûmeta demkî ya Şamê dike.
Yani dibê em amade ne peymana dehê adarê bicih bînin, komîte lazim in, çarçoveyekî berfireh lazim e, lê belê astengî derdixe aliyên dijberê me. Ne tenê Şam, dewleta Tirkiye jî heye. Salih Müslüm di dawî axaftina xwe de daxwaza xwe ya bingehîn anî ziman. Çi ye daxwaza bingehîn ya Salih Müslüm? Em dixwazin herkes di hemû karûbarê Sûriyeyê bibe şîrîkê rasteqîn. Yani herkes hemû milletên Sûriye li gorî xwe di rêveberiyê de, di hikûmetê de, di yasayê de, di îdareyê de, di artêşê de, di hemû karûbarên Sûriyê de bibe şîrîkên rasteqîn. Serdest û bindest tune be. Di şertekî wisa de ez bawer dikim gotina herî xweş a rast ew e. Yani ev jî navî şîrîgatiya tam e. Yani em şîrîgatiyekê tam dixwazin a Sûriye. Hevan mihalê we çi ye? Zû dayê mihalê we nepirsiye zanin? Erî wellahî. Welat baran merheba bi xêr hatî Kemal Beştaş, Seyda hûn here bin. Arîn Arşîn, Mikail Amel, hûn tev bi xêr hatin. Kemal Er, mamoste tu çewanî? Em ji vê derê spasiyê xwe dişînin ji kanala Zana TV re hûn her hebin. Hevalê me dikarin wê derî jî bişopînin. Qedrî Zana dostê min e bername wê kanalê birêve dibe. Kemal Er ew jî ya bi hevra xizmetê dikin ji bo wê kanalê her hebin. Pîrhevok wekî din Zerduşt heye, Maza Sar hûn her hebin mala wê ava. Mahmud Begîk hûn tev bi xêr hatin. Hasan Safter. Yani ez şîrovê we dixwînim. Canan piştî bernamê jî îmkan çêbe diçim dixwînim. Hemî tiştê hûn ji min re dibêjin. Mesela doh peyamekî ji min re hatiye dibêje hûn çima zêde behsa Filîstînê dikin, hûn çima behsa İsraîlê dikin. Çi îşî we heye bi İsraîlê? İsraîl Kurd xe bila lêxe nexeme û dibê mirov giranî bide ser meseleya Kurd. Ya tabî kî pîvanê me yê etîk ehlaqî jî hene. Em mecbûrin kî li ku derê êriş çêbibe em behs bikin. Yani em nikarin jin û zarên birçî ên li Gazayê bibînin û em nebêjin. Ne rast e. Yani em însanin. Em me hestê xwe, me wîcdana xwe hî wenda nekiriye. Ji bo we milletê Kurd jî ji bo dawa me mafê we ê netewî ye. Tişta pirsa ewil ku me pirsî di encama vê pêvajoyê de divê parastina mafê Kurdan, siyaseta ji bo Kurd û Kurdistanê tu car nebe sûç. Mesele ne tenê endametiya PKK ye. Na PKK îro heye sibê tune. PKK xwe feseh kir. Ê baş e endametiya PKK ne sûç e? Lê xebata xizmeta ji bo milletê Kurd sûç e ne sûç e? Wextê sûç be em mecbûrin ji dewleta Tirkiye veqetin yani. Çünkü jiyan bi vî şeklî nameşe. Em nikarin emrê xwe û nesla nû hewalê vê dewleta hov bikin ku di siyaseta xwe ya înkar îmhayê de îsrar dike. Em nikarin. Yani pir ne zehmet e. Di encama têkoşîna 5 salî de em gihîştin wê astê ku dunya êdî me nas bike, êdî ne weke beriya 5 salan e. Îro mirov bang li dewletên cîhanê bike, mirov têkoşîneke ciddî ya dîplomatîk siyasî bide meşandin, mirov dikare ji dewleta Tirkiye qut be yani. Çünkü siyaseta înkar îmhayê eger bidomînin, mirov nikare buwan re bi vî şeklî bidomîne. Ne mümkün e yani. Ne mümkün e. Wext wenda dibe emir diçe, cîwaniya me diçe, binêre em bûne 5 salê emrê me temamen di vê derê de derbas bû. Nesla me temamen di nava şer de derbas bû, mesele çareser nebîye. Em hîn jî behsa înkar û îmhayê dikin. Wekî 5 sal berê. İnsan dikarin ji hev cuda bin. Yani ez carekî din ji we re bêjim, Swîsre bi sîstema kantonal birêve diçe. 26 kantonê me hene li Swîsre. Mesela di destûra bingehîn ya Cenevrê de dibêje em dixwazin tevlê Swîsre bin. Yani bi dilsozî. Bi riza dilê xwe em tevlê Swîsre dibin. Ama bi şertê ku sibê du sibe dilê me xwest em bikaribin cihê bin, em bibin dewletekî bi serê xwe weke Luksemburg. Cenevre ji Luksemburgê mezintir e. Yani ji qasê hebe. Mesela ne? Ama Luksemburg
dewleteke bi serê xwe ye. Liechtenstein dewleteke bi serê xwe ye. Mesela perê Swîsre bikartîne ama di navbera Avusturya û Swîsre de ye. Yani gundekî ye yani. Gundekî ye. Monaco dîsa. Niha Liechtenstein bajarekî ye. Bajarekî ye. Ji gundekî hinek mezintir e. Dewletekî bi serê xwe ye. Bixwaze dikare tevlî Swîsre bibe. Dikare bibe kantonekî Swîsre. Ama Cenevre dibêje mafê min ê cudabûnê hebe dibe. Çi dibe çi nabe em nizanin. Yani tiştekî neeyîbe mirov ji hev cuda be. Mirov çawa ku bibe şirîk, mirov dibe cuda bibe. Mirov çawa dizewce dibe mafê mirovan ê cudabûnê hebe. Vaya normal e yani. Tiştekî tabû nine, tiştekî şermê nine. Du milletên cuda ne yani. Çawa ku bi reza dilê xwe em bûne yek? Na. Em dikarin bi reza dilê xwe bibin yek. Madem wisa bi şîrîgetiyekî tam. Çawa ku Salih Müslim dibêje. Eşxwe Tirk naxwazin em bibin şirîk çünkü ew jî dizanin ku di qanûnê de di hukûkê de wextê ku mirov bibe şirîk mirov dikare veqete jî. Hevan no. Ez ji we rîca dikim cardin vê kanalê pêş bixin bibin endam û bibin abone her hebin. Mala wê ava. Bi hêviya rojê xweş azad dem baş.